Gurbagurra Be'sî, ji ber wêkî jî me ferz zanî ev rûke em yê yadê sax bikine ve bi rêka Îvara Badînan û pîrozbahiyên germ bi navê stafê Îvara Badînan arasteyî Zaxoka Delal dikim û herweha Duhoka Dasiniyan, Duhoka Ciwan dikim û hêvîdarim jî ev rûke hîn jî digel me vê yadê bikine ve û hîn beşdar bin digel me di vî babetî de û em ê behsa serhildanê kin. Lê tika û ricayet min ew e ji bînerên vî bernameyî hemîşe wextê peywendî bi me ve bikin, behsa vî babetî bikin, ji babetî dîr nekevin û bi taybetî jî behsa serhildanê bikin û yada sêzdehê Adarê û çardehê Adarê ku bîrhatina serhildana pîroza bajêrê Zaxoka Delal û Duhoka Rengîn e. Bîneran helbet bo vê babetî jî me du kesên berêz û hêja mêvan kirine bo Îvara Badînan de ku behsa wê serborê bikin û behsa wan roja bikin, rojên sext û wê şoreşê bikin û wê serhildana pîroz bikin. Mêvanê me jî di ev roke berêz Nizar Remezan Mihyedîn kaderekî pêşkeftî Yeketiya Niştimaniya Kurdistanê ku ji Zaxoka Delal mêvanê Îvara Badînan e. Herwiha jî berêz Abid Êtîtî parêzer û endamê Civata Parêzgeha Duhokê ku ji bajêrê Duhokê mêvanê me ye, her du bi xêr hatin û serçavê me hatin bo Îvara Badînan. Spas. Belê. Kak Nizar ez ji te dest pê kem ji ber ku tu nêzîkî min î paşî dê me dev kak Abidî. Kak Nizar heger hindek tu bû me behsa wan roja bikî taybetî rojên serhildanê li Zaxo çawa dest pê kir û û tu çawa wê yadê yanî em bijîn pênase dikî wê serhildanê. Belê. Bidayetê spasiya we dikim ku derfete we dayî me. Bi rastî serhildana bajêrê Zaxo li roja dozdey ser sêzdê dest pê kir çarî êvarî. Ji bingehê nahiya Derkarê dest pê kir. Li nahiya Derkarê xelk û rêxistinê Yekîtî Niştimanî Kurdistanê ew kate serkirdatiya Yekîtî Niştimanî Kurdistan boçûn û textît û neqşe deyna dibîne bo serhildanê. Pêş raperîna Zaxo Her bi rêka radyoya Dengê Gelê Kurdistana xelkê me û rêxistinê me xelk hişyar dikirin, agadar dikirin ku serhildanekê mezin û seranserê Kurdistanê bi rê ve ye. Belê bo bo wê çendê bo vê serhildanê bo wî karê mezin Berêz Mam Celal çend namek rê kirin bo bajarê Zaxo bo çend kesayetî û piya û maqîlê Zaxo ku hawkarî serhildanê bin. Ev serhildana ev rûke em vê azadiyê tê de dijîn. Em dihên behsî ehdasê wî wextî kîn ka çawa dest hatî pêkirin rolê xelkî û cemawerî û çi bî di nav wê serhildanê de. Serhildana derkarê zabitekî şurtê hate kuştin û û polîsekî hate kuştin û xilalî du saeta de ew devere an ew komalgeha hate paqijkiriniş Rijêma Be'es. Bere û Zaxo hatin, Zaxo saet heştî şev heta saet dehî şevê hemû dam û dezgayêt hikûmî, mixaberat û emn û îstixbarat û evê tenê di Zaxo de jî safî hate kirin. Yanî rijêm nema tê de. Rojadiya spêdê ku 13 ev rûke sêzdehî heyvê ye, Mixabin ve ev rûke dibêjin li Zaxo pitirtirîn qurbanî şarê Zaxo daye ku 36 şehîd lê ketin. Ew hindek rebayet eskerî û ceyşî hebîn li miqabilî Zaxo topbaran Zaxo kir û deyne de xelkê medenî û nav xelkê de 36 kes lê ketin bîne şehîd û teqrîben nêzîkî 100 kesa jî birîndar bîne. Heta saet dehî spêdê Zaxo sora ame teqrîben nav bajarî de kes nema. Dam û dezgayet hikûmî hate azadkirin. Xelk berew menteqa Îbrahîm Xelîl û pêşa Bîrê û ew menteqê çûn. Bo zanîn ez jên bêjim pirek navbeyna me û ve vigev pira Îbrahîm Xelîl ku xetekî duelî navbeyna Tirka de hikûmeta Be'es wî wextî de ew cisire peqand. Ku hat û çûn nebitin. Çend cisrê dij evê di nav Zaxo de hindek têntî û hindek ewî dikir bîne dibin ve belê mixabin ve neşiyan peqîne wana. Xelkê me gehiştê û pêşmerge gehiştê û rêxistinê Yekîtî Niştimanî gehiştê û seytere ser bajarî kirin û. Belê başa wî demî eger tu derfetê bî min cemawerî dest pê kir serhildan yan jî pêşmerge carekê dest pê kir ji ber ku hemîşe rolê cemawerî jî li pêş çav e ku. Tekîd yanî rolê cemawerî pêş çav e belê boçûn û textîda Yekîtî Niştimanî û kadrê rêxistinê Yekîtî Niştimanî bo hişyarkirina xelkê dewrekî gelekî muhîm bî. Cenabê te wek çi bî yanî çi rolek te hebî di ser Wek kadrekî rêxistinê bîm ez li nav xelkê de me xelk hişyar dikin şane çekdar hatine dirustkirin. Ew şanê çekdar herekê jimarek hebî jimarêt nihînî girêdayî bî bi dengê gelî Kurdistan ve ke bête îaz bête danê dest bi kar bibin. Belê pêş ew îaza an ew mew'idê bête deynandin bo me xelk raperî û serhildan li Zaxo dihate kirin. Belê. Em biçin hedef kekê Abid, kak Abid helbet em zanin sibehî ye yanî roja serhildana Duhokê belê bernameyê me heta pêncşembê ye. Ji ber hindê jî me her du yad pêk ve em bijîn bernameyê xwe taybet kir bi her du şaran ve bêjin. Çi Zaxo û Duhokê jî. Helbet ya Duhokê jî çîrokên xwe hene, çîrokê serhildanê û ka çawa hata rizgarkirin. Heke tu bû me behsa wê rojê bikî, wê roja pîroz. Spasiya Êvara Badînan kem. Belê ya fere em ebrûke rast in ser vê çendê û ya fere em her sal jî bînine pêş çav. Ev e erkeke li ser milê me û erkeke netewî ye jî û em vê bînine pêş çav her sal û em nîşan bideyn Ekterê me, hunermendê me, şivîkarê me yaxud ku ew ew bişên karin ku ku tabloyekê çêkin ser vê çendê ev ev tiştê hatiye kirin, dam û dezgayê mîrî ev xelkî ev xebate kirî, ev serhildane raperîne kirî ku şiyayê wisa safî ketin bîne pêşçav û li cihê dibêjin yê team helawîsin û dane pêşçav xelkî. Ku ew ê di wê rojê de bûyîn û piştî serhildanê jî ji dayik bûyîn ku bibînin wextê wê wê tabloyê bibînin daîmen muttelî bin ser ku ev e tiştekê ciwanê hatiye kirin û Ku hemîşe li bîra me bi neyê ji bîr kirin. Hemîşe li bîra wa bîtin ku ev e tiştekê ecêbê hatiye kirin ne hema yanî îtîbatî hatiye ev e tiştekê gelekî mezinê hatiye kirin. Ez ser ew ê rawestim wê tarîxê ew bi xwe me fi'len Rêxistinê Yeketî Niştîmanî Kurdistan me dewrekê gelekî gelekî bariz hebû di vê çendê de yanî dewrekê feal bû yanî ez ez dibêjim em dewrê me Yeketî Niştîmanî Kurdistan bê munafis bû. Yanî ehzabê dijî hebû bes dewrê me bê munafis bû. Munafeseka şedîd ya qewî di endamê me yê di rêxistinê dêrîn di serhildanê de hebû. Yanî bijin rolekê aktîf hebîn tu Aktîf yanî aktîftirîn rol hebû yê endamê me yê di rêxistina dêrîn yê Yeketî Niştîmanî Kurdistan. We muqerrar bûne ev rûke ne sobehî ya ev rûke bû ya wê ya Zaxo Zaxo ka delal bes sobehî ya me nebû. Qewl bû dîf rênmayî têzgê dengê gelê Kurdistan bû me rênmayî dihatin ku em roja pazdehê heyvê dest pê bikeyn. Belê. Lê wisa diyar bû ku mewqifekî muhric hebû li dev hindek biradera ew jî kes lazim e wan nava bîn min pêş çav, Birayîmê Elî Hecî Melûy yanî pêşxer vê çendê bû dest pê kir û çend quwatêt wî yêt pêşmergeyê û yêt efwacêt caşa dibêjîn têkil bûbûn di navik de. Ez êk ji wan bûm yanî fi'len kak Nizarî amaje kire ew peyamêt Mam Celalî yêt ku firrê kirîn. Rîsalet wî firrê kirîn bû bo hemî misteşara. Ez êk ji wan bûm ku mukellef bûm rîsala Birahîmê Elî bigehînim ku çimku ez jî wek mizîrî me û te min tu yê mukellefî biçe nik Birahîmî tu dê digel ax bî û min fi'len ew rîsala Mam Celalî min kire di berîka xwe de min li biraderekî stand ew jî biraya rehmetî Hesen Ne'metî bû Muslih Ne'met. Îşaret da min telefona min a mal kir got em ê filan erdî ez hatim vê bûm min şûyî girt sîkê. Nik Seydalî Seîd û ez Seed ew ser xwe şer bûm çûme nik Birahîmê Elî. Belê, du kî de li kî re dest pê kir yekem car? Ez da ez paşê nik ez çûme nik mala Birahîmî ez çûm min silav kirê her qerebalixek ku fe'len gelek mezin bû xelkekî gelek yanî berfireh li wê dirkê bû min jêk nenyasîn kîşkin çete kîşkin pêşmerge. Yanî bi rastî wisa eweka mezin bûm bi çê bûm min zanî ku ev e hemî xilas pêşmerge ne çeteyî Nema di vê vê mantiqê xirê de çete. Çete jatin gel pêşmerga bû. Hemî bûne pêşmerga bû. Risala Mam Celal jî wisa ne kê ewa wê mezmûnê wê eve bû wextê ez çûme nik Birehîmî mirasilê Cerîdetê Cumhurîye ya rejêma gorbegor li wê dirkê bû. Hat bû gotê ku tu me bax bî û çûnîne li vê dirkê û yanî ku me dê tu bax bî îna lê xurî gotê ma tu nabînê dinya çawa ye. Ka gotî ka bîrê tû teftêş ken ew ken. Wala tirsiya tişê tu sindoqê tu yek de got her xalo tu biçîkî tu nizanî tu tu feqîrî tu here. Wala ew revî çû min gotê min şoleka bi te gotim kerem ke min gotê min divê tu bi tenê te bibînim. Wala min bire jorekê min rîsala Mam Celalê da min gotin Mam Celalê xas rîsala bo te firê kirî û xas ya bi te veke kerem ke veke û tu çi dibêjî. Gotim hema veke tu bûm xînê şikî. Min bi vekê re madmûnê rîsala Mam Celalê û ya Kak Mesûdî jî her eynî tiştî bûye. Ku sefheka nîveke yên ew sefha reş e ku hîn navê tê de û ku navekê navekê kirê di ser vî miletî hewe danayî û hatiye ser hewe teamula hewe li gel rejêma meqbûr rejêma çepal ya zerûr e ev sefheka nî bête vekirin û êdî sefha nî jî navê navê pîs li ser hewe radbît hîn jî mil bi mil rêz bi rêz li gel pêşmergehî û ev navê ciwan dête ser hewe hîn bine pêşmerge mişarekê bikin. Bi rastî keyfa wî jî gelek hat gotî em musteedîn ku em çi bikin. Min gotî rên me jî ew in yanî li dest min. Bû me êzgê dengê gelê Kurdistan hatin yanî heta bîra min tê reqemê min 22 got êzgê dengî wextê 22 hat min zanî behsê min diketin. Here filan erdê hû bike hû bike me got. Paşê wextê te name îna tî wî demî dûk hat bî rizgarkirin yan hêşta. Nexêr nexêr hêşta ev ez dû got ev roja subehî 14. Roja 14 nîne dê te kirin. Gote min ka bixîne ew bi min xwend keyfa wî gelek bi hat. Got bes ez çi bikem? Min gotê em dixwe girîn heta 15 heyvê em di spêdê dest pê keyn spêdê bişev. Got xwe deqe kenişim xwe bigirim. Ev rûke tu dibînî hemî pêşmerge hatin. Yani bîta sobahî û em nekeyn ev şeve safî nekeyn. Hêşta germ. Teyare û debabe û hemî dê ser guhê me û dê me dê me îbada me rekin. Ez çûme rexê dî min biraderê xwe agedar kirin rehmetî Hesen Nehmet û biraderê me hemî navê wan e jî Hazim Yûsivî bû, Xalid Amêdî bû, Cemîl Hecî bû, Sidqî Îsmaîl bû, Şukrî Şah bû ev em hemî me ku du biraderê tik bûn ku tu Urf Ruşdî, Urf Ruşdî serperiştê me dikir. Me bi hulma deve gotî wellahî gelek nexweş e. Me divêtin em bimînin heta 15 da pêşmergeyê me jî nêzîk bibû ku bigehîtin. Me hinde şanê pêşmergeyê hebûn ku bigehîn. Ew ku me jî şanê çekdar hebûn. Min ez xwe ji bo min sîlah wergirtbû ji. Yanî hindek biraderê me yekete me sîlah. Bes hinek rêxistik nehênî bî nav bajarê de. Gelek nehênî bû. Em yekcar nehênî bûn. Yanî em ev şanê tenê ev ê çekdar du kes sê kes pê got dihesên dî hemî pê got nedihesiyan. Yanî wextê me ew dikirî Serhildan kirî şinîka me zanî ev jî digel me yê dî jî digel me heker hem du kes sê kes bi ku dihesiyan û bi talî êk serperiştiya me hemiya diket êk hemiya dihesiya me ten bi giştî kac Arifî. Belê. Bes dîma yê rojî dîma yê teqrîben em pê ku dihesiyayn yanî bes pa ji destê hikûmetê derket bû ege berê hingê geleka nehênî bû. Belê. Em bên ser hindek ku ça dest pê kir ca ji kî hindek dibêjin ji berojkê serhildan dest pê kir û heta hat û çû vê ca ka çawa bî ji ber ku tu di nav. Berê xwe dê çawa bû ez êk çawa bûm. Min pêşmerge şeş heftek gel xwe birine mal, mala min el key aro, el wê dirkê bûm, me got em derîn nexwarê heger ev şeve qewimî em jî dest pê kin, me îla çirê nîne. Enî firînmayên me jî ken. Yanî bi şeva çardê dest pê kir? Şeva çardê. Belê, ser pazdê. Spêdeya çardê dest pê kir. Spêdeya saet çarî, saet çar û tiştekî spêdeya çardê ewil gule hate teqandin. Belê. Ya ez dizanim Şilayê Cemaet Îbrahîmê Elî ve hicûm kire ser emnê, ewil arpîçîk emnê werkirî. Wî ya muxetat bû, dam û dezgahê dijî kê mîrî me îtîfaq li gel kiribû ku yanî teslîm bibin kes çi neke. Tu fi'len jî kesê çi nekir û xelkî jî hemiyê pê xweş bû. Belê. Û cemawer jî gel hewe harîkar bî. Cemawer gel me ne bes harîkar bû. Cemawer ew diyê bes yanî çaverê bû ewil gule bête teqandin. Yê seqet jî bi gopalê xwe dihatine ser dam û dezgahê. Hemasetir bîn berî yekê bêje bi leztir bîn ji pêşmergeyê ku biçin. Belê jinka jî rast e jin û zelam û pîr û kal û genc û. Belê. Min xelkê dîtî berde qaniya bera. Bi rastî neheq nebê ji ber ku em hemî çaverê wê rojê bîn ku em bajarê xwe paqij kin ji wê hizba gurba gor yanî ewa çepal wesa em yanî hêvî bîn rojek wesa dest me bikevit û derfetek bû me çî bî ku Em serhildana xwe bikin û bajarê xwe paqij bikin û wê herêma Kurdistanê rizgar bikin. Dê me dev kak Nizarî kak Nizar em behsa em gele behs nakin ji ber ku çîrokê tu em hindî behs dikin dê dirêj bit bernameyê me çi bilek ê me divêt em bibêjin ku 23 sal bi ser serhildan ne derbas bîn. Me îro gencê te hên neviyê te hên her nizanin ew roja hindî em behs dikin ew nizanin hem behsa çi dikin. Ji ber ku ew wextê ji dayik bîne ev Kurdistana ya rizgar bî û ew ê vê azadiyê de û vê rizgarkirinê de yê mezin bî. Lê ev rûke tu çi guhornekê dibînî piştî 23 sala. Taybetî li bajêrê Zaxo em şîn em hez ke tu behs kî. Bi rastî ez spasiya dikim carek dî ez dê teqîbê ser xifna kak Abid dikim. Di wextî de bes ez vê li hezir bijim da heqê biraderê jî nekin. Hinde mefrezêt nihînî hebîn di wextî de mefrezêt partîzanî Xenî Ebdal hebî. Xenî Ebdal hatibî Duhokê li minteqa Duhokê dabî li wêrê dabî ew nêzîk bîbî bû daxilî Duhokê bibitin. Ev ew ku îzafet bû ser xifna kak Abidî. Şehîd Selîm. Şehîd Selîm, Selîm Nêrweyî. Ev her du mefrezêt henê partîzan bîne li minteqê de mewcûd bîn tewajdawan hebî hazir bîn bo her karekî pêwîst. Derbarê pirsiyara te û ku ev rûke 23 sal e li serhildanê de û kaca serhildan çi kiriye û û ev gencê di vê gavê tolaz vê gavê çi ji vê serhildanê zanin. Em ê behsî du sê barekîn ku ji sermilê kê ev gihandina vê vê peyama serhildanê ka serhildan çawa ye. Bere êkê ez ê deynim wekû terbiye, terbiye silkê terbiyê ebêtin eva minhacekê de an jî babetekî mueyen de hebitin ser serhildanê, serhildan çi ye? Kê serhildan kiriye, serhildan bo çi hate kirin? Ev serhildane teb'en netîca wê jî azadkirina vî miletî bîye, ev miletê hinê ve hinde sal û zeman û wext û Zulm û te'dayê ji destê rejîmekê dîtiye. Tên vêrê dewrekî dî me heyl vêrê dewrê van ehzaba. Ev ehzabê tenê ehzabê mewcûd in, ehzabê desthilat behra pitir bila vê yadê yadeka neteweyî bitin. Ne yadeka heqîqeta diyar bikin bo vê xelkê. Ev yade henê bila em nekîne hizbî bi tenê ev hel cihê hew yê hel dire henê her êk li cihekê. Ciwan e ne her katek bi ji min kiriye yan jî bijin ev yade bila em hemî bikin. Helbet hemî beşdar in. Belê hemî beşdar in belê êk îhtîmalekî ji êkê zêdetir bitin. Ev ê hey. Belê wextî me kirî û an biraderê dikirîn hiseka netewî bî an jî hiseka qewmî bî beramberî vî vî miletî. Ev rûke netewatî wel me kirî. Hesta netewatî wel me kirî. Ev rûke ez pêşeman nînim. Erê baş evê dî çi bêjit evê sihu sihu şeş şehîd dayn. Ekîd hest tu dopcekê afnaza ve virin. Ekîd hest hesta netewetî bû heke ne netewetî bû ya hizbî ba padê bila hizb hatibane bila partî û yeketî hatibane Duhokê rizgar kiriba an Silêmanî. Baş. Lê heqîqet kê rizgar kir? Her eyn ew ê me digotin caş wan efa ca ew sîlahê Mam Celalî û Kak Mesûdî ew namê bi wan a hinartîn û tê de wadih kirî bes ev sefha reş bête girtin sefhekanî hîn hemî bûne pêşmerge hemiya jî goyê Xwedayê û hemiya jî îta'a vê çendê kir û û û Kewate hepsa de belê wergirtin ew jî mesela û beşdar fi'len bîne bûne di wê pêşmerge. serhildanê de vêt em vê jî ji bîr nekin heqê kesê nexwin. Ez barim peywendiyekî li gel me kak Emîn eger ma bi sehêla telefonê kak Emîn kerem ke. Belê daxwaza lêbûnî dikim kak Emîn bi rastî tu gele mayî ser hêla telefonê ji ber ku mêvanê me ji te axaft hêvîdar im dubare peywendî bi me ve bikî û beşdar bî. Belê kak Nizar eger tu berdewamî dî bi axaftina xwe behsa guherînê ku 23 sal kak Abidî îşaret bi gelek tiştek ciwan kir destpêkî behsa hindê kir ku tabloyek bête çêkirin her hîç nebit Rojane çavê me lê bikevit an zarokê me bişt ev tablo çi ye em ber zar em ber bisekinin bijin ev tablo e kurê min ber hindê yan kiça min ev ya hindê filan rojî ye ev e serhildana me aha ev e ne ewan qehremana em ji bîr nekine bi rastî yanî gelekî di beşdar bin geleka kî dibijin te gotî mala şehîdê dayîn belê îro em ê dibînin ku em ev yade taybetî îsal de Bi germ û gorî nehate kirin yanî xemsariyek pê ve diyar bî bes peywendiyek dîsa bo min hat ez ê paşê me defte. Kî li gel me ye? Kak Idrîs. Fermo Kak Idrîs. Baş. Serçava Kak Idrîs. Fermo. Gelek spas. و êvariya êvarî sêzdehî 14 ku dijin şeva 13 ser çardê em li bajarê Duhokê pîroz dikin serhildana Nûsrêkê. Taban mêvanên te amaje bi hindek xalê gelek girîng da. Wastayî êzgêdekê Kurdistanê wekî êzgêde gelê Kurdistanê xelkekî hemaseke zêde bû çêbûbû ku Ev rûke roja Duhokê ye piştî ku Hewlêr hate rizgarkirin û devera Kirî jî hate rizgarkirin. Xelkî yek umêd bû ku ev şeve şeva Duhokê ye bo serhildanê. Teb'en min pênc de jî ku Silêmanî hate rizgarkirin min telefona cenaba te kiribû. Saet 4:10 ewil artêşê hate havitin li bajarê Duhokê û havite emna Duhokê. Belê. Heke bijin ji her layenekî bî tu nem nizanin konê kîj bû. Baş e kak İdrîs, kak İdrîs. Kak İdrîs te wextê me neçit. Jiyan. Belê. Mamosta behsa wê çendê kir yanî eger te tiştek hebe li ser vê rojê an pirsyarek ji mêvanê di me hebe din da wextê me ne çi tu dan bişên hindek bîneran wergirin. Bes min ez rûnkinekê didim. Belê. Heta saet 7:30 axir ez xwe jî şaş bûm tê de. Saet 7:30 emna Duhokê paqij bû pitir 16 ferman li meydana emnê bûn li wara hatine ketin me hejmartin. و destxweşî jî li her kesekî dikin ku piştgirî kirî û xelkê Kurdistanê serhildan kir û piştevaniya layenê siyasî, piştevaniya pêşmergeyê û her wisa dem û çekdarê ku ew ê til rejîmê jî tam berî peyakî tê de gotî sedem wekî bijînê pêşmergê taze û zor spas. Zor spas bo te ji kak Idrîs, kak Helmet li gel me fermo kak Helmet bi kurtî. Êwara baş. Êwara baş serçava. Bi xêrhatin mêwanekanت دەکەم. Serçava. Berdara şirket. Pirsyarekim لە مێوانەکان هەیە زەحمەت نەبێ. فەرموو. بە نسبەت کە دەرکال عەزەم و زاخ و دهۆک بەلێ. شەهیدی یەکێتی نیشتمانی کوردستان شەهید بوون لە بە بڵێن زاخۆ و دەرکال عەزەم و دهۆک شەهید بوو و ڕەخنەکمیش هەیە لە حزبەکان هەمووی مەسەلەن بە نسبەت بادینان لە کەلەک بگرە هەتا هەتا برایم خەلیل بەلێ. ئەوە هەمووی بادینانە یەعنی ئەوەل ئەوەل ڕاپەڕین کرا قەزای بەردەڕەشی ڕاپەڕین کرا هەتا ئێستاکە هیچ کەسێک بەعسی بەردەڕەشی ناکا و نسبەی مشارەکەی کە ڕاپەڕینی بە قەزای بەردەڕەشی کرد سەتاتری یەکێتی نیشتیمانی کوردستان بوو کە یاد ئەو ڕاپەڕینەی دەکردەوە هیچ کەسێک باسی یەکێتی نیشتیمانی کوردستان ناکاتن یەعنی ئەو حزبانەی کە یادی ڕاپەڕین دەکەنەوە. بەلێ. باشە مەسەلەکی خو فرەکەنی بەردەرەش بلاوش بێت بەحس کەتمە چێ قەیبی چێ بەبێت ئێوارە بادینان. تاکید. کاک هەڵمەت زۆر سپاس بوو بەشداریەتە بڕاستی ئەم ڤێ یادێ لوە هەمیا پیروز دکەن ال بەردەڕەش و ال ئاکرێ خۆشەویست و ال سێمێلێ و ال زاخۆ و دهوکێ ال هەمی ملەتی کورد پیروز دکەن. بەلێ کاک عابد بەرسڤا بینەرت مە بدی. خودی بینەر مە ڕاست بژیتن یعنی هەمی کەسەکی کەس نینە مشارەکە نەکری وەختی من گوتی وەختی خەلکی مشارەکە کری تفنگ هەر ئەو ئەو سیلاح سیلاحێ ڕژێمێ بوو بەس دەستی خەلکی مەدا بوو و خەلکی مە چاوێ ڕێ وێ ڕۆژی بوو کو بەس هەلکەویتن خەلکی داگرتی بوو هەڤە کابیسێکی مەزن بوو لەسەر سینگی خەلکی مە یعنی چ سیوا ناوی چەتە بیت ئان ناوی پێشمەرگە بیتن کوردە یعنی چاوێ ڕێ وێ ڕۆژی بوو کاری کەنگی بوو دەست دەتن هجوم کە تڤی کاویسی سەر سنگی خۆ ڕاگرتن و تخمین کەم فعلا برادر راست بشتن بردرش و هەمی عەرب دەست بکری هەمی یعنی ئەم هەمی دەبەرەی کوردستانی بەلێ هەمی بەشدار بین هەمی بە باجەرێکی بتنە بە ئەف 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 زڕ قیامەتە نەڕەبوو یە حتا ئەف کاویسە سەر سنگی خۆ ڕاکریە هەمیە پێک و ئێک هەلویست و ئێک دەنگ و ئێک ڕەنگ بووینە حتا مشاینە سەر سنگی خۆ پاڵ دەین. بەلێ بەسا پرسیارەوەی ئەبی کو شەهیدێن یەکێتی نیشتمانی کوردستانی هەبین الدهوکێ؟ هەبوون چۆن هەبوون؟ بەلێ. ئەمە چۆنە شەهید جمعە خۆ توێ ڕۆژێ دا برادەرێ مە بوو. بەلێ باشە. ئەمنی هاتنە کوشتن گەلەک عەردا هەبوون. باش کاک نزار شەهیدین زاخۆ شەهیدێ تێکیتی نیشتمانی کوردستان نەک بەلێ شەهیدێ هاوڵاتی پێشمەرگە عام خەڵکی خەلک ڕاپەری هەر ئەو ئەو شەهیدە و کوردە کوردی مەیە بەلێ کو شەهید کە ناڤل سەر بت کو ئەڤ یەکێتی نیشتمانی کوردستانێ نەخێر دەرکار عەجەم نەبیە مە ژنەکا شەهید هەبیل دەرکارێ ناڤێ ez بیم سەبیحە گەر ez xelet nebim هاوڵاتیە بەلێ بەشدار بیە بەشداری ئەحداسە بیە ملب ملێ زەڵامی ڤە تفەنگ ملی ڤە بی شەرێ مقەڕ حزبە بەعس ئەوی دێت کرد دەرکارێت کرد. باشە ئەمێ پەیوەندی دیار کەم زانن بینەرت مە ئەو چ دبێژن بەری کاک عەزیزی وەرگرم سڵاو و ڕێزی منژی بۆ دەرکارە عەجەمێ و لوان پیرۆز دکەم بێ ڕۆژێ کاک عەزیز کەرم کە. دەم باش کاک سام. دەم باش سەرچەڤا. تو چاوانێ تو باشی بە خێراتنا مێوانێ تە دکم. الحمدلله ما هیچ ساغ بن. کاک کاک سهام دبێ بەرخوەدانەکش با خەلکە دەرکارێ بباوێ ئاخستبا جوانتر بی دا بەرنامەێ تە پتر پێشکەبت و جوانتر بت. بەلێ ئەز باوەر کم هەگەر من شوێرێ نەبت یا من شوێرێ ژی نەنەتبت هەر دیسا مە دەرکارش بیر نەکرە و کاک نزاری یەکەم پەیڤا خوەش ژی بەحسا وێرێ کرد بەحسا ناحیە دەرکاری کرد و ئەز باوەرم ژی من داخازی ژی شوان کرن داخازیێ من بەرچاڤ نەگرتن و مێڤان نەبین ئەڤە بۆ وان کەسا کو ئەوێت من پەیوەندی پۆن ڤەکری من گوت هین ژی مێڤان بن گەل ڤان هەردو بەڕێزا لێ ئامادە نەبین. ئەو کەسی بریندار بینە هیچ تش بۆ نادەکردنێ ئەبەد بەس تەلەفزیۆنێ دا دێ ناڤێانێتن گوتنێ و هیچ تش بۆ ناتنەکردن دو بریندارێ هەنە دەرکارێ هیچ تش بۆ ناتەکردنێ. Bel. Baş e, vice ev e. Em pê xweşhalin hîn berçav bigirin vî tiştî ev tişta me gote xwe. Baş kak Ezîz zor spas bo beşdarê te dest xweş. Ew tiştê tu dibêjî ew gazinda te na tu çê gazinda xwe bigehînî layînê xwe yê siyasî an jî ew kesên ku hedanin ke şabe xwe ne de wan bel. Ez hez dikim ez hez dikim tedexulekê bikim ew gelekî rastgo ye û rast bijîtin fe'len yanî gelek tiştê di me nehatîne kirin û netîce jî berê xwedê em tûşî Em tûşî vê qeyrana vê gavê budcey bûyîn yanî ev rûke ev e 23 sal e 23 sal e heke biçîkek bibîtin vê gavê zelam e û xerîcî kuliyê ye û yê li masterê diqînîtin ya birader ya kak Ezîz bes em em ser tiştê bi quwetir rawestên ev rûke ev e 23 sal ev tecrube em em ser xwîna hikûmeta me û perlemanê me û Em bi xwe kes ne ber me re ne kese me re û ne çi ereb û ne çi tirk û ne çi ecem li def me ne em xwe bi xwîne Ev rûke qeyraneke basît serê me hat banqê di me dînarek tê de nîne. Jêrxane di hizbî tijî pare ne, banqê di me dînarek tê de nîne. Eve ye bo me, eve şermizariyeke mezin e bi serê me têtin. Eve tu yê me tecrube ji micrima dîtbane, ev ew micrimê di Bexda, di hakê Bexda ku me me eve bi xwe ibre jê wergirtiba ev rûke me me tiştekê mezin kiriba bo xelkê xwe. Jêrxanê di me yê, banqê di me yê merkezî yê terêmê vitiviya vê gavê me minet pê neba. Baş e em di sobahî em sobahî serbixwe ragehînîn ma nebêtin me me hema bi sala me me em şên xelkê xwe bi xwe dan keyn. Belê. Ma di çawa wisa çêbîtin. Kak Mihemed jî gel me. Mixabin. Mihemed gel me nema. Human. Belê fermo kak Human. Kak Human. Belê. Fermo bira tu gel me yî. Xwişka Ezîz, ez vê rojê li gişt gelê Kurd pîroz dikim û bi taybetî jî xelkê Zaxo rastî. Belê. Roja 13 sê sala 1991 çi cara ji bîra me naçe. Belê. Bes ev sala gelek xemsarî ve hat wergirtin yanî wekî salê çûyî. Belê. Yanî sala ne wekî salê çûyî bi rastî. Belê. Ez xêrhatina her du mêvanê te jî dikim û ez destxweşiyên te û bernameyê te dikim. Gelek spas bo te jî berêzî kak Homan serkeftî bî. Hemîşe şad bin. Kak Mihemed dubare digel me ye fermo kak Mihemed. Ev demê baş. Dem baş serçava. Destpêkê ez pîrozbayê hemî gelê Kurd dikim. Belê. Bes xwişka Sam pisyarek vêre heye ez hez dikim yanî. Wekî behsê serhildanê dikin, 90 sadê behsê xelkê bê kirin yê şebê bê kirin. Çimkî serhildan şebê ay kirî. Yanî 90 sadê ez bawerim şebê ay kirî. Belê. Ev e ez yek ji wan kesan me yanî komelgeha Bêgova wekî lîwa Bêgova standî wekî qel'a Bêgova standî serhildanê dest pê kirî. Yanî bara pirê jinik bîn, bara pirê ew bîn ew ê ew ê di malê xwe de. Yanî ez emrê min heşt salî bî hingî min tiş Min tu siyasetê ew cê nizanî. Ez humirê dengê tiveka hat, yanî ji tirsa ve barabtirê zarok revîn, revîn hatin malê ve yê tivekê çi bî yê serhildanê bî, elasa sazpandinê. Belê. He. Ji vê gavê barabtirê her kesek di bi xwe girê di. Barab no salê me bawere xelkê a kirî, şebê a kirî, ya robî serxwe serhildan, ma wê diyar e. Belê. Baş e kak Mihemed. Zor. Hêvîdar im yanî bara bitirê navê navê şebê bê gotinê û navê xelkê jî berzene bide ew kesî çûyîn dest pê kirî navê pîrejinê bêt gotinê navê jinkê bêt gotinê navê zarokî bêt gotinê yanî ametan rabibî wek keyfekê bî wek wek ewîdekê bo xelkê çêbî xelk pêk ve rabî ser xwe. Belê. Baş kak Mihemed zor spas rastî bo çûna te di cihê xwe de û taybetî jî te behsa rolê afiretê kir di wê serhildanê de hemîşe em behsa dikin û em behsa jinê nakin ku çend ew jî beşdar bûye berî serhildanê jî çawa mil bi milê birayê xwe yê pêşmerge xebat kiriye û dîsa jî serhildanê jî de jî beşdar bîne û heta kak Nizarê jî îşaret bi hingî kir ku Şehîdek li derkarê jî jin bûye. Kak Ehmed li gel me bi kurtî Kak Ehmed eger tu jî peyama xwe bigehînî bira. Îvar baş. Îvarî baş. Em xêrhatina mêvanê te dikin. Gelek spas. Spas. Weko ez kurê şehîdekê bajêrê Zaxo kurê serhildana Zaxo. Belê. Ez bibêjim cihê daxê ye. Min li bajêrê Zaxo ahengek hate kirin. Ew ahenge kî beşdar bû li wê ahengê? Boçî em nehatine agadarkirin em hemî li wê lê mêvan bibin. Boçî ew hatine agadarkirin ew ê mistefîd li bajarê Zaxo. Ku hîç kurê şehîdekê hate mêvankirin li bajarê Zaxo. Li Koçka Hunerê. Belê. Ciwan e. Dest xweş kak Ehmed. Mixabin em em muhtacî serhildaneke dî ne. Serhildaneke dijî gendela, serhildaneke dijî dijî evê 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 durist şol neken, serhildaneke evê van kurek şehîda ji bîr dikin heqîqeta ve rast bijî. Belê. Serhildaneke dijî dijî van hemî tişta yanî em careke dî xwe xwe pêk keyne ve rêk keyne ve. Ew wextê me serhildan kirî, em çend rêk û pêk bûyn, em çend bi quwet bûyn, me pişta dijminî şikand, bi quweta me, bi êkrêziya me. Ev rû ke hosa nemaye, berê xwe bidê dîsa dijmin yê curetê diketê gelek tişta, gelek tişta temrîr diketin. Yanî ev yek şo ev bûdce berê xwe dê texîr kir, ev tişta texîr kir, te dil me têne kirin. Ev kure rast bijin çawa kure şehîdekî bête ji bîr kirin û hema êkê dî bêtin elhazir, ez nizanim ka kî ye, ka nê çi, çi backgroundê wî çi ye. Ya îhtîmal e însanekî leglegî bîtin hema bêtin. Di hemî zorofa jî de yê hosa bîtin. Hema yê dirust e. Çi wextekî bo wî bit yê dirust e. Belê. Baş e. Kak Nizar tu çi dibêjî? Ez ê teqîbekê ser van axaftinên wan bidikim. Bo min nisbet kak Homanî ku ev sale kêmtir an jî xemsarîtir ev Bîwerî hate bîweriyare hate pêdan. Ev rûke xemsariya me ji kêmatiya hissa neteweyî ye. Hissa neteweyî ne mal def me. Ji ber vê çendê em xemsar tirîn. Ew nisbet biraderê me Mihemed ji bê komelgeha Bêgova fiilen xelkê Bêgova, xelkê Batîfa, Zirêze, dête xarê Bukanî, Mas û dête Salat yanî heta digehete Bêrsivê û Derkar û Hîzawa ev komelgeha hemî xelk bîye. Belê dewrê kadirên Hizbî anêt hisê netewî zêdetir li defan hey hişyarkirina xelkî bîye. Eve bo kak Mihemedî. Bo kak Ehmedî Zaxo ku kure şehîd ye mixabin ev rûke nehatiye gazîkirin ku ahengek li Zaxo hatiye deynandin. Mefrûz e van minasebet wisa hinde cih hebin seredana van mala hemya bikin. Min got Zaxo 36 şehîdê dayîn. Nêzîkî 100 kes birîndar in. Evanê tenê hizbatiyê em bidîna rexekî, wekû meselêt netewî, wekû wehsekî wetenî, wekû xelkê vî miletî ku bi serhildanê de vê minasebeyê çûye. Ev mefrûz e evê tenê bên seredan, seredan vana mustemir bin, bête gazî wan kirin, gazî kirin. Hediyekî besît bitewane ku ihsasê bikitin ku ev rike babê wî hatî şehîd kirin, minasebekê vê rojê de neyê tecbîr kirin. Ew jî bi wala yanî heta heddekê pê mirtah bitin. Ev e bi nisbet wan xifnêt wan biradera. Baş e. Kak Abid kak Nizarî îşarete bi hesta netewetî kir. Bi rastî yanî em behsa dikin ku serhildana ji hesta netewetî çî bî. Lê îro ka te behs kir te got me pêdivî serhildanekî dî heye. Ew serhildana ev ro ku me pêdivî pê heye. Her pêdivî bi hesta netewetî dîsa heye? Hetmen. Hetmen yanî hesta netewatî lazim e nik me yanî ya berz bîtin. Yanî em berjewendî dixwe bidin alekê berjewendî neteweyî bînin pêş. Ekîd ekîd berjewendî yê dixwe dîsanekê dê me tûşî karîseka dî ketin berjewendî yê me yê şexsî gendelî filan kes ka çend şêt pare kom ket ka çend şêt mirovê dixwe bînîtin dor xwe kom ket û parê Vî xelkî ne bidetê gendeliyê biket, parê şehîda ye ev kurê gotî ez kurê şehîdî me û ew ew yê dî û yê dî û kiça şehîdî û kurê şehîdî Parê vî miletî ne ku serhildan kirî vî şe'bê belê. Yanî tivî em va tişta ladeyn, em tivî mihareba van kesa bikeyn, em tivîya yanî bi quwet beramberî va rawestîn, bokseka asinî li nav çavê di van kesa bideyn û bijînê bes e gendelî. Baş e. Kak Emînê dê wergirim ji ber ku ez bawer kim dubare peywendî me vekir kak Emîn kerem ke. Kak Emîn ji Duhukê. Belê. Fermo. Alo, alo. Kerem ket dengê ser çava zor spas. Kerem hezû berêz kem. Zor spas berêzî. Pîrozbayê ji xelkê Kurdistanê hemî kem bîrewre dana bajarê Duhuk. Zor spas kak Emîn dengê te biçe kême ket bilind kî. Efo. Belê. Pîrozbayê xelkê Duhuk kem bîreweriya serhildana pîroz. Gelek spas li te jî pîroz bit. Bi rastî jî rolê Yekîtiya Nîştimanî Kurdistan û kadrên wê me bilbî kirin û şo jî ez bînim gernîşte bike sibê mamosta Abid gernîşte li vê ku destpêşxerê serhildana bajarê Duhokê û Zaxo bajarkê Şêxan û heve şê bêjin nexwest Yekîtiya Nîştimanî Kurdistan û Xismayê bû. Ev ke cêdaxe em bînin û ev Rolê pîroz yê ku Yekîtiya Nîştimanî Kurdistan pê re bî weke dagîrkirin şirayê. Hemî li arşîva taybet ragihandî jî li wî arşîve diye da bi serê peyamê bênî pê tê niştimanê Kurdistan dê rolê giring habiye. Pêtiviya Amerîka ev bername berfirehtir jî ya bela mamosta Abid û Seydoyê berêz Xizir Rêştîne em şîn bijîn her rolekî serekî hebû serhildana bajarê Dêrza. Bes ev dike berfirehtir be û pitir rolê bi tevî rolê Yekîtî Niştimanî Kurdistan û ew hevalên ku bîna qurbanî bo vê roja pîroz û ew dike wekî mamosteyê şeref pê bey û ek rolê netewî yan jî hizra netewî gelek wekî min got miletê me de da ev dike ez em şî bijne te ev ez xamşî re tê wergirtin ez minasebet handa giring û pîroz da ev dike bîye cihê azadiya Kurdistanê hemî. Zor spas kak Emîn dest xweş ji tu kit gel me wî kak Nazîr li gel me ye. Belê êvar baş. Belê zor spas kak Nazîf dest xweş. Ez Nazîf Sindî li Komariya Heydawa ser derkarê ve. Ser çava xweşhalî. Spasiya mêvanê te dikim. Belê gelek spas. Mêvanê te yê ezîz û delal. Spas. Her sax bî. Walla xezre we gelek xweş me bîye ne hema bes Me gelek kir û hemî belaş çû. Belê, bo çî belaş çû? Xwedî belaş çû. Me gelek kir û navê me çû neçû. Kes pisyara me nakir, kes erziya me nakir. Erê wella. Me gelek xizmet kir û xizmeta me belaş çû. Belê. Erê wella. Baş. Ez dil spasiya bernamê te dikim û çavê mêvanê te taybetî Nizar maçî dikim û zor berê. Gelek spas. Rêz û silavê me jî bo komelgeha Hîzawa û bo Nahya Derkarê dest xweş kak Nazîf. Peywendiyek dî me heye kak Aştî li gel me kak Aştî kerem ke. Dem baş. Dem baş serçava. Xêratna mamosta dikin. Gelek spas. Spasê te dikin. Weyî ser be sefaret serhildanê. Belê. Cîr notoyê serhildan bû. Ev tişte xelkê Kurdistanê xudan şerefê, xudan exlaqê, xudan wijdan lazim e vê gavê dî serhildan kir. Ev rûke dadgehek bê danan. Eva gendalkar û evan xînwêja xireka bene dadgehê. Nîveka çawa serhildana Duhokê me ser kir. Nîveka Duhok, Qendîl û Silêmaniyê bê sêdaredan da bîte ibret û laşê wan jî rakin gelek nexweşxanekê ve da dinya xir bêtin her kesekê bête tehmî temaşe bikin ewê gendaliyê diketin ewê heqê şehîdî dixwtin ewê heqê şehîdî dixwtin ewê heqê wî dixwt ewê raperîn kirî lazim e laşê wan jî bête mûmyakirin ji mûzexanê ve wekî Firewna da bête mûmyakirin da bête ders Bo gelekê dî. Sakî figa bê serhildan, ka berhemê serhildanê, ka zîraetê Kurdistanê, ka tîcaretê Kurdistanê, ka sînetê Kurdistanê. Eve du heyva ratir Kurdistanê ne da alem behdilî, behdilî. Bo çî va bo eva mesûla xireka nê bi milyarana dolar e li banka hîndê bila bîne derê ma parê kê, parê min e, parê kurê şehîd ye, parê feqîr ye. Yê kir bîtî nekir bîtin. Heta nûke misteşar teslîmî mehkema Bexda nekiriye. Boçî kurê min serdarî bît gavê seyarek şeş heft deftera binda bît. Boçî ez kurê feqîr kurê pêşmergeyî min pê çêna bîtin seyareka 20 wereqa jî biçirim. Bo kurê min serdarî ev ew zor kurd sêzaret day. Ev ew wê enfal kîna gel Elî Kîmyawî. Şinî gav bi gavê bi min hindek dê bijin min serşarî dehê ji ber îdamê rakirîn. Nê dehê ji ber îdamê rakirîn bes 1500 ê îdam kirîn. 1500 ê tela heta kengî bes e. Xelkê Kurd Hûkê û Erbîlê û Silêmaniyê niza çi lê hatî. Me ew dihî xwe li behsiyat da. Me xwe li vê zira behsiya da dinya ka dewlet dinya serek û pişta we dikir. Boş alem naxwî, boş bêdeng in. Belê. Berhemê serhildanê ka? Kî Dest kî xweş. bû serhildanê? Bo Dest bi xweş gavê bo kaka. mola çêkin, mal zî mol, şixê zerî lan tiyê çêkinî. Her projekê hizmet danî feqîr tê de bes bînere. Ka pişikdar? Me pêşê nabît ez çim mal zî lan çixim şixê 40 deftera an zerî lan an verê ka meşdar? Feqîr bi gavê tê de bes bînere, bînere. Em bes wekî bînere wekî zatî. Heta sibay şar a çêkin. Min pêşê nabîtin haşa çim zûdek bila me çim li malekê bi 300 dolara. Bo Ev tiştî me tê kevlê kevlê heywanî dê bi min firêkene Tirkî hizarekê dê Tirkî tevilî xwe xir 10,000 lê naşî 40 hezara. Baş e te boş muamelekê nedanî ka berhemê serhildanî ka. Zor spas kak Aştî. Dest xweş bû te birêz. Zor spas. Dimahîk peywendî jê me wergirin û bersiva kak Aştî bi rastî ez bawer dikim kak Aştî gelek yanî ji naxê dilê gelek feqîr û hejar e yanî tiştê tu wan gotin behsa wan kir. Dawî peywendiyê me wergirin û da mêvanet me behs bikin. Bêwar, bêwar fermo. Selam aleyküm. Selam serçava. Aleyküm selam. Kışkırtılan çuanî hoşî. Serçavên bira hema hîn sax bin em baş in. Xêratina mêvanê ser dikin. Belê zor spas. Sebara serhildanê, serhildan rojek pîroz e. Belê. Bo her kurdekî li her erdekî. Bes nûke wextê em sert keyne van mesûla, ez cihêlim, ez malî notosê me, ev korona bînim jinê bînim, maaşê me 730 in. Belê. Hendî deybo bi min ve ez bême esnayim, hewce vî maaşê qetînim. Û me divê ew vî berhemî yê serhildanê ku çilê tê van mesûla eve çil vî pareyê dikin. Belê. Ha ve sebeb bû. Dest xweş kak Bêwar zor spas. Belê kak Nizar ez dê me defte paşî çime def kak Abidî jî. Ez bawer kim pirsyar bûne vê ji ber ku we dît bînerê me an jî xelkê me daxwaza berhemê serhildanê dikin. Ew heqê wan e, mafê wan e daxwaz bigitin. Mafê me hemiyan e. Heger ew jî beşdar nebe bi serhildan de babê wî yê beşdar bî an babê wî yê şehîd bî an kesekî wî dêka wî yanî her herek ji me beşê xwe behra xwe bi qurbaniyê dayî tu yê rojê de heger çi nebit em hemî çûbîn reva milyoniyekî bijîn serê çiya bi ber wê sarma û ser wê befrê eve jî hema her qurbaniyek bî bo çi ji bo Kurdistanê me ev qurbaniye da. Tu çi dibêjî îro ket? Rastî mixabin ev rûke xelkî gehiştî qonaxekî bêomêdiyê ji vê vê van teserufatê hindek biraderan hindek mesûlan hindek berpirsan. Wextî şoreş hatî kirin û pêşmergatî hatî kirin û xelk çûbîye pêşmerge kes ji birsa nebiçûbî pêşmerge. Belê. Îhsaseka netewî bî wacibekî wetenî qewmî bî ser milê wî çûbî pêşmerge ku zulmekê re ket heta hedekî edala îctîmaî bête wicûdê. Ev rûke em ê manê bi zikê xwe ve. Me ev edala îctîmaî me yê ji bîr kirî, me heq û hiqûqê ji bîr kirî, yê bî şerê îmarê û evê he çend îmare heye, ez ê 40 însanekî bêfikir kim 100 îmare hebit. Ez ê mihtacî însanekê min hizrekê netewî hebitin, hizreka avadankirinê hebitin di vî welatî de bila bin çadirekê vebidin. Ev rûke mixabin em qîmetî nadîne wan mirova, em ê bi dîf şikliyata ketîn, em ê bi dîf mazahira ketîn, em ê bi dîf yanî hinde şa ketîn mixabin me gelek çi ji dest dan. Ew biraderê me misal aştî ji Duhokê telefon kirî, rastî fiilen axiftinê durist in cihê xwe de. Ev rûke şoreş daymen hemî qonaxa de şoreş qonaxa daperînit yani qonax bi qonaxê. Em ê mayînit qonaxekê de û sekinîn. Heç ku yekê dest û pêt me digirê dayîn. Em hindî me em xwe biguherîn, em ji qalbê xwe dernakevîn. Tehezzub tehezzub seyterê li ser gele tişta kirî. Beraptir tekîd jî ez mitekidim jî xelkekî netewî heye nav me de. Em ev rûke boçûna min ez dibêjim ev rûke em mihtacî xetekî netewî sirfîn bê eflaye û eflaye xetekî netewî bo hestandina vê qonaxê bo qonaxeka dî baştir înşallah. Belê kak Abid tu çi dibêjî? Raya min hej bîdayetê ev camêrê tenê rast bijî hej bîdayetê perlemanê me hikûmeta me xelkê me yê fêlî tembeliyê kirî. We çawa ev parê tê têgeşepêdanê û 17 sedê mîzanî bo Herêma Kurdistanê û ji bilî dahatûyê yê di gumirkê û yê niza kîrê û kîrê û yê dawaîrê dewletê ev e tiviya ev rûke me çunne çunne bi dehan milyarê dolara ihtiyat heba di banka merkezî de û bi dehan tannê zêrê jî ihtiyat me heba di banka merkezî de. Tu berê xwe bide hikûmeta Bexda. Berê xwe bide kêmokasiyê to berê xwe bide ev teqîne û ev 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 siyarêt mifexex û dipeqin û xelkê tête kuştin û di navbeyna sinne û şîa û ev qiyameta çêdibîtin. Here banka me merkezî. 80 milyar dolar, 78 milyar dolar bi gavê ihtiyatê heye. Bi dehan tane zêrgê heye, me tiştek komeçe heye. Lê yani berê xwe me me çi kir? Me xelet me xelet kar îna ev e. Yani xwe carekê ez kombînekê de gel kak Mesûdî bi xwe hate vê dirkê kombîn gel fermanberê Duhokê kir zayden endamê me encûmenê parêzgehê. Ew xwe awa jî kir gotî ev e nîne dinyayê xwe de 73 sedê 72 sedê ji mîzaniya dewletê ji mîzaniya Herêma Kurdistanê çitin bû budcet pêşmerga û budcet fermanbera û budcet xanenişîna û Baş e ev li dinyayê heye yani ez bes bes ez ew te bikim. Dinyayê nîne ji 10 heta 12 sedê zêdetirê naçe bêt biştin. Belê çi canî. Bo vê bo vê vê çendê bo vê şerîheyê. Ev e tiviya dewletê bere xwe daba tiştekî dî. Kurdistan bo giştukaliyê bostek nîne neyête çandin. Pîseşazî tiviya me berê xwe dabayê me xelkê xwe fêl kiriba her wisa rêkoban me ka me çi kiriye ji ev rûke ji heta ji rûviya heta kelek çî heta eskî keleke çi ye. Rojane karîtheyê çêdibin, rojane karîtheyê çêdibin. Qet meke 10 kîlometre, 20 kîlometre. Yani 23 sala me neşiya mücadele 23 sala em neşeyne vê rêkê her çavê çavê deyket deyket van ewa vê vê rêkê nekuştin pirondikin. Yani bu me bi rastî şermezariyeke mezin e. Her wisa me tenduristî ka me rast e tiştê kirî bes li tiştê astê metlûb nehatiye kirin. Yani gendelî zehf hatiye kirin lewma neke li astê metlûb nehatiye kirin. Heke gendelî neba do tu dabînî dihok li şiklekê dî bû. Tu dabînî Zaxo ji xwe ew êdî Silêmaniyê û Erbîl pa hema yek car. Her çend e dihokê çi nede me bi came dihokê em dê xwe danî şeş sedê dene me êdî hemî li xwe tewzî dikin. Ew deselatdarê li Silêmaniyê û Erbîl her du hizb in. Ew bi xwe re ew bi xwe re dike. Ya me em jî feqîr in kes çi nade te me. Lê wê şeş sedê jî da Gendelî de nehat vekirin em de em de Kewate astekî madem bide. em feqîrin kewate em vê serhildan dîsa here ji dihokê û zaxo dest pê bike da vê feqîrî û vê needaletiyê nehêletin. Vay ji gel te em careke Ez di bawer serhildan dikim em re ser dest dîsa dest pê bikin. dest Nebêjin Sehamê ev fitne kir ha bînerê têje bes ez bêjim. Kak Seham belê xwe bidê me me qiyameteka generala vê gavê ya heyî. Ev e neqîbe ev e eqîde ev e muqeddeme teksî siyar be here heta ji vir here wê dike bişte te wala ez neqîb im jî. Û pavêtî ez bi te tehiyekê bikim paşî bê me teksiyê da. Here şivanekî li betanê bibîne bêjte te ez gavane şivane wala ez milazim. Teqaedim xanenişînim belê hemî xanenişînim Here gundekî ki pal day mala xwe milkî wî xir beyar e. Ez xîret nakim mala te kî dê dest avite me li kolanê ketin. Meaşê min ez neqîb im ez eqîd im ez fîtima rîşal im. Kewte ve nebîna sîstem nîne, sîstemeke rêkûpêkê rêvebirina dewletê, hikûmetê nîne. Ev tembelî peyda nedibû. Ka were bedelî ez necma bideme te, tu pal dey. Ka were milkê xwe bike, ev e bû te derrase, ev e bû te terekter, ev e bû te şefal, ev e bû te bizor, ev e bû te derman, ev e bû te emel ji min hey. Wextê întajê te têt sêva berwarî vala tu rizîtin, wextê tirêla tînne gumirkê parê ewê dî jî yê sêwarê jî kîstê xwe diden belaş tiştin. Ew sêva wisa tuhfeya ciwan neheke me'melek du hevan el dihokê, ew sêv her hel cih da daye te îstîxlalkirin daye te wê me'melê. Tu ya çî vatîkekî an dikeyê dikirî bo kurê xwe bo kiça xwe bi nîv dînarî, 500 dînara, 250 1000 dînara kiçeka murekkez ya dî xir av e. Kî çê dike? Tirkê çi dike? Teve dolar hemî. Hemî çê be hawardeyê ji derve ye rast. Gelî bira em ê kariyê kariyê îstîrad dikin ne ew dolar e tiştin. Em ê tivira tivir, ma tivir çi ye? Em ê tînî ji Tirka. Tamata me tê ji Sûriyê. Ma ne bilmuqabela ew dolar e çî tên? Belê, bixwe binî ve ku. Em bû, em bû ji Tirk em xwe nakeyn. Bila me necma danîn em dest bavîne mervêlkê. Şolê min necme ez xerîcî kuliyê nebim çawa ez necma rakim? Wala hema ez bi carnek jî xedre jî kal min bûy. Ez muqeddem im tiviya ez kirba me. Lîwa Kuro nebêje ez kirba me lîwa tu here min re xwe rake bi xwe şûr ke naketin. Ve me me ev xelke fêrî vê vê tembeliyê kir. Hikûmet berpirsyar e. Perleman berpirsyar e. Berpirsyar e. Baş ez vê pirsyarê kim te gote min berpirsyar e te bersiv da. Baş e kak Nizar tu çi dibêjî bo vê çendê em zanin sîstem yanî ev hemî bi sîstemî ve girêdaye ku hemî mûçexor in. Tu vê navegirnê bo hindê ku da bo peydakirina dengan e ev Hizbê me tenê çavê wan an partê me siyasî tenê çavê wan hindê ne kadê çend denga kom kin û vêca ev ev Kurdistan hemî bî mûçe xor mûçe bû vî çikî mûçe bû çikî çi ye bes bû roja helbijartina dengî biditê. Ev sîstem ev welata jî hat seqetkirinê bû bê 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 sîstem û bê yanî bijên rêkûpêkiyekê dewa îdê me ve diyar bidin. Tekîd tu berê xwe bidê sîstem hemî sîstem hemû hemî bara de Hikûmetê miqesir e û şikestinê nadê. Terbiyê berê xwe bide evrike terbiya me, silkê terbiyê an menhecê terbiyê xeletî me yê teyn û sîstemekî siqet e. Pîşesazî me nîne, bazirganî me nîne. Enê bi hemî bara de me feşelê nadî. Me xelkê xwe eliman fêrî tembeliyê kirî fêrî îtîkalê ser xêr û xwe bikit. Ez daimen xidanê xwe xwarinê û vexwarinê me. Êdî baş ez çim întaca min çi ye, ez çi bikim bo vî welatî? Ka em çi bêjin, em bêjin çi tişt berhemê serhildanê ye? Berhemê serhildanê gelek e. Ev xelkê serhildan kirî û bo çûnê bo wan serê wan de bo serhildanê û xelkekî xwinrişî bo serhildanê netîcayê nebit ev rûke eve bitin. Ev ê vêtin mestir bibitin. Vêtir dîf tumuhatê di vê xelkê de bitin. Ev rûke hizbatî hizbatî meşrû e. Belê dîf hindek usus e. Dîf hindek bername ku bername hebin dariştî binê di hikûmetê. Ev rûke hikûmeta me kanî de çi bêjine vê hikûmetê? Erê ka sistem? Sistem me nîne. Yani em baş îtîkalek ve gelê ka ebdî behsê xelkekê mûçexor û teqaedet kir. Ê baş e bila teqaed bidin. Ez ê nizamekê zaman îçtîmaî deynim. Vê xelkê ez bê behr nakim. Belê bi dîv ser hindê re jî ez ê van şolekê jî bînim. Hêdî hêdî bila şol bikin dem bişên intayê ihsasê bikim ku ez muwatin im li vî vî welatî ez tiştekê pêşkêş bikim bi vê ku xizmetekê bikim. Belê, mafê xwe wergirim. Baş e bes bi kurtî behsa azadiyê. Em me me hemî serhildanek kiribû em azadî de bijîn. Gelo ew azadiya me xewn pê ve dît em ê tu azadî de dijîn? Hemîşe em ê dibêjin em ê di azadî de dijîn. Belê eger tu pirsyara hindeka bikî bêjin ev e ne ew azadiya ye ew me xewn pê ve dît. Fe'len ev rûke mixabinî ve ev rûke ne ew azadiye û azadiya me divêt azadiyekî miqeyedîn em. Miqeyedîn bi gelek tişta ve wekû hizbatî wekû gelek tişt heyîn. Vê ev ev e ne azadî ye. Vêt azadî ew bêt an weke te gavadî behsê hilbijartina kir. Bo diaya întixabî meselen dê tiştekê kir an dê 10 parçe zevî tewzî kir an 10 sat moça xwe re dê pelme zêde kitin. Ev e Eve xeletî ne ve. Eve xeletî ne, nabit van şûrayê nekirin. Ev rûke wextî te meşrûekî hebite, sistemek hebitin, tu dişê ev xelke dê pîngê bi qenaetê te înî tu te sistemekî, bernamekî hebitin, tu vê xelkê pêş bixî. Me gavadî îşaret bi hindê de dîsa ez ê ser hindê sekinim. Em dîsa mihtacî serhildayê ne, em dîsa em mihtacî xetekî qewmî ji xelkê yekîtî, ji xelkê partî, ji xelkê hesabê dî bên ev rûke milê xwe bidin êk û dû. Vî vî vê karîsetê em derkevîn. Belê. Kak Abid bi kurtî me deqekî mayî gelo azadî azadiya bi nebîna edaletiya komal komelatî dê çawa azadî hebitin? Heke edaletiya komelatî nebitin, edalet gelk xelkî nebin dê çawa azadî bitin? Wextê edalet nebît em di berî dayne firça çîne nav hirça jî ma li gel hirça bijîn çêtir e. Yani sistemê hedaletên me nema xilas. Belê, ji ber ku. Yani lazim e wextekî gelekî tirsinak e, lazim e em ser rawestîn û tiviya berhem ev berhemê şehîda û xwîna şehîda tiviya em pêş çav werbigirîn û em gelek bi ehemiyet werbigirîn û em ser rawestîn û em ji dest xwe nedeyn we illa gelek desthilatdarê di Bexdad tasrîhê dayîn yê gotî destê me şikestî heta cebrî paşê hîn dibînin fi'len jî em dê dê eyn ew bi serê me êt rast bijin. Dîtina te em ê ça em çawa dê ji dest nadin yanî em çi bikin em ji dest nadin. Em me got em serhildaneka dî bikin, gendela. Ji bilî serhildanê jî Gendela têne derê. Yanî çend em ê girtî bin ji ber ku em ji bîr neke serhildanê pêşmerge hemî xwe kire êk serhildan kirin. Îro eger em hemî herek ji me dijatiyayê ku tu bikit wek hizbên siyasî û milet jî yanî cihê daxî ez dibêjim heta milet jî jêk vekirin bikirine reng û reng bes evro û dijminê me jî zal bim ser me de. Çend giring e em yê girtî bin. Êk rêz ya mala kurdî gelek ji hemî tişta muhîmtir e. Demokrasiyet û ev ev projê întixabata û xelk çîtin dengê xwe dide tu paşînekê pişt întixabata kes pîte pê naketin hema xilas eve tiştekê nîne yanî remzî ye ma werin û werin û be lebê bi xelkê dikin eve tiştekî gelekê neyî baş e û selbî di zivritin û xeternak e li ser miletê me. Tiviye çawa nekî xelk çîtin întixabata dengê xwe dirust dike hilbî tiviye bîn te Fe'len ew sistem xwe werbigirît û hukimdariyê wisa bikeyn û ew şexsê el-munasib fil mekan el-munasib danîn ew ê me'nî ew ê tête hilbijartin ew bête pêş û em memnûn bîn û em ê ku du bigirîn we îlla me gelek dijminê tê ne bes nêzîkî me ne li Bexda ne li dewreberên me hemî kesê kesê heke em xwe bikir xwe neyên kes bikir me nayê. Ciwan e. Belê di mohîkat bernameyê me zor spas bo amadebûna we û bo van zanyariyan jî. Spasiya we dikin, spasiya berabadînan dikin. Gelek spasiya hemî biradera dikin ew te peywendî kirî. İnşallah dê çê bîtin inşallah. Em her dê bijî inşallah dê çê. Hêviya wê kî ku çê bitin. Belê bîneran zor spas bû her du mêvanê dimê berêz Nizar Remezan Mihyedîn kadirekê pêşkeftiyê Ketiya Nişîmaniya Kurdistanê û berêz Abid Îtîtî parêzer û endamê Civata Parêzgeha Duhokê. Bîneran helbet em wextê behsa gaz yan em behsa hikûmetê bikin yan jî em behsa Herêma Kurdistanê bikin em behsa her laylekî bikin. Xemxoriya me ye bo vî miletî ji ber ku em jî hez dikin welatê me pêşkeftî bit û hemîşe jî xelkê me şad bit di vê Herêma Kurdistanê de û ji ber ku me em ji tirsin ji destwerdana dijmin û neyaran ji ber hindê jî me divê dem hemîşe gazinda û bikin û behs bikin û bigihine layên peywendîdar. Di vê rê dibêjim zor spas bû wan kesên peywendî bi me vekirî û beşdar bîn. Herwiha zor spas bû hevkarê min li pişka kontrolî û kamîremanê nav stûdyoyê û beşê MCR û herwiha zor spas bû xwişka Rehma kuafêra Badînan Sad ku hemîşe xemxura çakkirina min e wekî dibêjin û zor spas bû hewe jî û heta hefteya em dihatî em digihin êk hemîşe şad û bextewer bin bi xatira hewa û Xwedê digel hewe bidin.